Şehîd ronaya rêya me ne, şehîd sax in ti carî namirin. Heval çaxa bi xêr careke dî hûn hemû bi xêr hatin ser sera û ser çava hatin. Yekîtî heta roja şehadetê jî, roja pir çadira komkujî hezarê sala jî ew bala reşê dike û nake wê dilopê naxewitînê. Em jî îro li vê derê hadir bûne şehîd li gel şexsê mamê civaka Êzidî de em sersaxê ji hemû şehîda re dixwazin. Weke gotî li şexsê mama mamê civaka Êzîdxanî Mam Zekî de ev weke gotî meheke reş e ji miletê Êzidî re ji em bîjne te ji teqîna Til Ezêr bigire hetanekî 38 ev meh hemû li vê mehê de miletê Êzidî re weke ev meheke reş e ev meh ji miletê Êzidî re derbas bûyî nav bûye meha reş. Ez bîjme te teqîna Til Ezêr bû, a Sîvayê û gundê Ezêr bû, ji 38 fermana ema em dijin fermana a ew ji fermaneka bi zehmete reş bû ji serê miletê me Êzidî hata kirin. Rast e 74 ferman serê miletê Êzidî hatine bes ne weke vê fermana 38 ji ber da ku xwişkên me tehde lî bûn heta niha da ku xwişkên me jî mayîne ew jî zehmeteke ji me jinê re. Û ez bîjme te xelkê Koço îbada serê xelkê Koço jî de hatî ew jî li vê mehê de ye. Ez bîjme te ew qetilkan re axînê bavê ê axînê ew jî ew jî fermanek bû ji ser miletê Êzidî re. Ez bîjme te her xortekî me li ber pîlanê ê dijmin de bê kuştin her fermane serê miletê Êzidî de. Ez ji te re bêjim ev hemû ferman in li serê miletê Êzidî li vê meha reş vê cem em nav kiriye meha reş em Van hemû li vê mehê vê tarîxê û em li bîr tînin. Weke gotî îro jî em jî ji ber salvegera mesela bijmeta xelkê Sikêniyê teqîna xelkê Sike miletê me zarokê me li misteşfa Sikêniyê bûn. A hevalê Siîd bû ew jî mamê civaka Êzidî ke em bikarin bîjin û biraziyê wî bûn. Mam Zekî bê ji te re bîjim em hemû Pîr Xidir bê ev hemû li vê mehê Ji ber salvegera wan îro em jî li vê derê hadir bûne di şehîdlikê. Şexsê wan dem şehîda hemû li bîr tîn û sersaxê ji miletê me re dixwazin û. Ya xêrhatina we hemû kar dikin û li vê rojê em dibêjin rojeke reş e û meheke reş e. Ev roj roja şehîda ye. Em dixwazin ev roj nebe roja reş, bibe roja şehîdê me. Em vê rojê şexsê Mam Zekî, Eqî Cibyan, Seîdê Hesenê Seîd, rêhevalê wî biraziyê wî û hemû şehîdê Sikêniyê, şehîdê 73 fermana, şehîdên Sisê Meha 2014, Em li bîr tînin, em bejna xwe bi rêzdarî li ber de tewînin. Em dibêjin, em ti care dest ji wan xayîna re danayîn. Em Şingalê wan xayîna ve bernadin. Şingal îro Şingala şehîda ye. Şingala Êzîdxanê ya. Şingala Êzidya ya. Şingala berxwedanê qeç û xortên Êzidya ya. Bilanekê dijmin baz zanibe, em ti cara dest danayînin dijmin ra. Yek ji me jî bimîne û 10 ji me jî bimînin em ê her bi navê Tawisî Melek ban kin û em ê bi navê Şingal ban kin û em ê bi navê şehîdê xwe ban kin. Şehîdê me her tiştê pîroz e li ba me. Em ti cara em banî miletê xwe yê zidî kin şehîdê me ji bîra nekin, şehîdê xwe ji bîra nekin. Ne bi tinê bi şehîd şehîdê zara ê dax û bavê xwe ye. Şehîd şehîdên Êzîdxanê ne serê xwe li rêya Tawisî Melek dane. Em jî kê pê doza wan bin, pê şopa wan bin hetarekî em Şingaleke xweser ava dikin. Şingaleke xweser em ava dikin, Mam Zekî got tifaq, tifaqa xwe çê bikin, em banê miletê Êzidî dikin, ka li kê derê be, li kê hizbê de be destê xwe bi Êzidîtayî, bi biratî, bi dakîtî, bi xwîşkîtî, bi serrastî bi fikrê Êzidîtayê bikine destê ev de. Kî ji we li kê hizbê re be bes li sisê meha 2014 ew DAIŞ girte ser me, Niha ne bo yanî ji feqîra re, ji mirîda re, ji şêxa re, ji pîra re. Li ser navê Êzidîtayê hat. Em vî navî navê Êzidîtayê qewî bikin. Em destê xwe bikine destê yek de ji dijmin re ti cara dest danin. Em bibine şopdarê şehîdê xwe. Em bibine şagirtê Mam Zekî. Egî Civya kel sisê meha ji 2014 berê xwe da cayê Şingalê û çend hevalet xwe va. Êzidî ji qirkirinekê xelas kirin. Em ti cara wan şehîdan ji bîra nekin. Şehîdê kel axa Şingal de şehîd ketîn zarokên Êzidiyan e, şehîdên Şingalê ne, şehîdên me ne. Em pê rast e derbeka mezin e li me dikeve, bes em pê ser bilind in. Em ê pê şopa şehîdê xwe bin, em ti cara şopa wan bernadin. Mam Zekî ji Ewropa berê xwe da Çiyayê Şingalê. Her şehîdekî me çîrokeke wî heye. Çîrokeke îş. Ez ser navê Êzidîtayê çîrokeke şehîdê me heye. Her şehîdekî çîrokeke wî heye. Ez serî de şexsê şehîdê Êdnemir yên meha Tebaxê de Pêşeng ê civaka Êzidî Mam Zekî Şingalî, hevalê Seîd, her wiha nekê şehîdê ê Koço û şehîdê Sikêniyê tevahî şehîdên Êzidxanê bi bîr tînin û bejna xwe bi rêzdarî li ber qehremaniya wan de em dawînin. Evro roja 15 Tebaxê yanî heke em vê rojê binirxînin aliyekî wî yê pîroz jî heye. Aliyê wê dîtirê ê ke gelekî êş jî heye ji me weke civaka Êzidî re. Aliyê wê ev pîroz 15 Tebaxê weke heke serokatî jî dibêje pêngava 15 Tebaxê pêngava behweriyê û îrade ye. Nîşana wê heke her miletekî ji rêya azadiyê, rêya berxwedanê ji xwe re hilbijartibê, çi pêşiya wî ye derkeve bere derkeve, wê wan astengiya çend mişkî ji pêşiya xwe rabike, wê çi astengiyê pêşiya xwe de nehêlbê û rêya azadiyê berdewam bike, canê wî jî bê wê canê xwe jî bide. Aliyê wê heke em çendîn îş jî bin, bi şehadeta pêşengên me ê civaka Êzidî hewcendî hêrs û kîna me jî gelekî ya mezin e. Her endamekî rêxistinê, her welatparêzekî ev sazî û destkeftiyên heke hatine avakirin hetanîkî roja îro em karibin bi ruh û canê xwe jî em li wan destkeftiya karibin xwedî derkevin û armanca wan ya serkeftinê em bigihine wê armancê û em karibin tevahî Êzidî vêgira em ser bikevin û dibêjin Şingalê de xeta kev ser bikeve xeta azadiyê ye. Ka bin jî bikeve xeta îxanetê û xeta hevkarê bi dijmin re û hevkarê bi xiyanetkara re ye. Bijî Serok Apo bimre xiyanet, bimre xiyanet şehîd namir. Her şehîdekî ji van dîrokeke wî ya berxwedanê heye. Ew dîroka wî ya berxwedanê fexra û hurmeta û rêzgirtinê ji malbatê re, ji dayîkê re, ji eşîrê re, ji miletê Êzidiya re û vî însanî li vê merhelê de gihîşte asta şehadetê. Hûn baş bizanibin tu cara jî û li hemû dewleta sîstemê hemû alemê de heye dîn pêşeng, dîn qayîd, fermandar, çaxê miletekî bi rê ve beş ku belê dijmin ve tête hedefgirtin. Lê tirseke wî dilê wî dijminî de heye bî ew rojekê bigihê asta xweseriyê. Ew wî însanê hatî bûyî fermandar, bûyî pêşeng, bûyî qayîd, li vê xeta azadiyê wî roja hera berî şehadet li pêşiya xwe daniye. Xeta şehadetê ji wî re dîrokeke Êzidî te ye. Hecî însanê îro pêşengiyê bike xeta şehadetê li bîra wî ye. Hemû hefs û ciza li bîra wî hene. Te'b û birç li bîra wî heye. Lê xeteke azadiyê wek azadiya Şingalê bi saneyî çênavê gelê xwişk û bira. Îro tu cara bila alemek nebêjê. Îro çaxê min gihîştine vê asta xweseriya Şingalê û van hêzê pîroz û van qayîd û pêşengê şehîd bûyîn me tu cara xwe teslîm nekiriya. Tiştê herê zehmet li muadelên siyasî de, li şera de, li komkujiya de însan îrada xwe teslîm neke. Çaxê te xwe teslîm kir bergeh çû miheseb tiştekî te nema. Te tiştê xwe hemû ji dest dan. Ama heta tu îrada xwe teslîm nekî, berxwedaniya te hebê. Pêşengê te heben, berpirsyarê te heben, qaîdê te heben, tîm dijmin wê hesabê te bike. Û dijminatiya hişketine bav û kala bi hezarê sala wek dijminê hovana, ev îslametiya radîkalî, ev îslameyeta muteterrif hişketinê Êzîdî ji xwe re kirine hedef. Em er vê fermana dawî de me bersiva wan da. Me bersiva dijmin da bi 73 fermana me da. Bi van hêzên Êzîdiya, bi Meclisa Xweseriyê, bi Tifaqa Êzîdiya, bi Tifaqa Van Dayika, bi berxwedana hemû miletê Şingalê ev bersiva hera qewîtirê ku we da dijminê xwe. We pîlana dewleta têk bir, we pîlana tehzabên siyasî têk bir, we pîlana dijminekî hovane têk bir. Bi vê berxwedanê saya Xwedê û van qaîda û van şehîda û vî fikrê azadiyê. Îro merheleke bi zehmet e û pîlan û muamere ser Şingalê xelas nebûne jî bila em xwe nexapînin. Pîlana koçberiya miletê me newekî ji fermanê ye. Pîlana nehê cohmehê newekî ji fermanê ye. Pîlana mada 140 li ser erdê bîbirin beşekî ji fermanê ye. Birna van keç û dayikê me ku şervanê me qesedê bi xwîna xwe, bi keda xwe, Ji nêxlepê DAIŞ ji hemû Iraqê û Sûriya tînin wan keça dizî dibina dewletên Ewropî xaleke ji fermanê ye. Bila îro hûn ji bîra nekin fermana berdewam e. Fermana şer xelas bûye we fermana siyasetê serwetê meşandin. Lazim e li vir de bersivên me hebin gelî bira. Bersiva we vegera Şingalê ye. Bersiva we hêzên wê di eskerî û qewimkirina hêzên wê di eskeriya bi hemû aliya ve. Bersiva fermanê Tifaqa Êzidiyayê ser erdê Şingalê. Bersiva fermanê tu ti caran îrada xwe teslîmî cîhetekî nekî, neyê ji te re xwe neke bapîrê civakê û careka dî derê xencera xiyanetê pişta te bide. Li van xana îro hemû ji we têne xwestin. Rêz û îhtirama min ji hemû aliyê Şingalê re heye, ji ehzaban re heye, însanên berxwedanê rêz û îhtirama me jê re heye. Bes îro Êzidiyên cîhanê, Êzidiyên her çar perçeyên Kurdistanê, Êzidiyên Şingalê çavekî mezin Meclisa Xweserî û hemû saziyên wê û hêzên wê nêrin. Hêviyeke îro dilê Êzidiya ye rojekê vê merhelê derbas bikin, em Xweseriya Şingalê cî bînin, em heyfa van şehîda bibin. Îro barekî giranî ser milê we ye gelî camêra. Her yekê cihê xwe de xwe bibîne berpirsyar. Her dayikekê xwe bibîne şervanek. Her camêrekê xwe bibîne berpirsyarekî vê civatê. Ev hemû bersivine ji dijmin rê we re. Dayikên me, xwişkên me tiştin gotin, Li vê derê dema şervanên me azadiyê berê xwe dayîne Rojava, heval Egîd li nêv Meclisa Xweseriyê de got me erkê xwe pêk anî. Me Şingal rizgar kir. Înşallah me behwerî wiha ye hûn bigehne merhela dawî, hûn xweseriya xwe bi dest ve bînin, hûn parastina xwe qewî bikin. Got çendê me ev e û reşaşa me ev e. Ez wiha hatim ez ê wiha çim, ema ku ev şehîd emanetê Şingalê ne. Emanetê Meclisa Xweseriyê ne. Emanetê rêveberiyê ne. Emanetê bi hêzê me ne. Ku heyfa van şehîda el erdê nemîne. Ji hêstirên wan dayika re bimne bersiva duşmin. Tu xwe belengaz bikî ket heqê te nade te. Tu bêjî jî belengaz im jî êzidî me tu re ji wê bikî kesek heqê te nade te. Û dîrok şahde ye bi neh sal e însanekî nehate deriyê te ne kutayê ne ku were komkujiyek bi ser te de hat, conosaydek bi ser te de hat, fermanek bi ser te de hat, koçberiyek bi ser te de hat. Însanekî dilê wî bi qediya te naşewitê. Ema yekgirtina te, hêzê te, tifaqa te, berxwedana te tê destê xwe bikî çavê dijmin de û tê heqê xwe şîgalê jê bikî. Tê xweseriya xwe misoger bikî. Tê parastina xwe ji zarokê xwe misoger bikî. Ev hedef in tê red ber fermana bigirî. Însanê bê îrade kêrî qiyadiyê nayê gelê xwişk û bira. Însanê zû xwe teslîm bike kêrî berpirsyartiyê nayê. Însanê dûrî guhdara tirs û ne tu cara qiyadiyê ava nakin. Bila bi ruh û can te îro xwe kutiye fidadiyê vê rêxistinê, fidiya wê dînê xwe, fidiya wê Tawusî Melek bibe xeta xwe bibe sera. Hecî însanê şehîd ket însanekî di wê raya wî hilgirê û bi rê ve bibe. Gelî xwişk û bira min navî ji gelek li we dirêj bikim. Îro hemû bersivên we dayîne dijminê xwe. Îro tu muadela duwelî de Şingal û xweseriya Şingalê berxwedana Şingalê muadela duwelî da bi hesab e. Reqemeke bi zehmet e. Tiştekî diyar e hetan wekû nikarin pîlanekê ser Şingalê bînin. Nehê cohmehê me têk bir. Pîlanên îdarê me têk birin. Şerê ku dişminek û cêşek û top û teyare anî ser we pîlana însanên îdxayî we têk bir. We îrada xwe teslîm nekiriye. Me hêvî heye heta dawî ev îrade neyê teslîmkirin. Em berxwedana berdewam bê. Em li hêzê xwe xweyî derkevin. Em hêzê xwe qewî bikin. Em çavê xwe bikine, tiriyê xwe bikine çavê dijmin de Êzidî hene, xweserî heye, berxwedan heye heta em heq û mafên xwe nebin. Bijî Êzîdxan. Şehîd namirin, şehîd namirin, jin jinan azadî, îşela Şingal wê bi ser bikeve û careka dî dirê bi xêr hatin.